Gelê misilmanan ji Pêxember eleyhî selatu weselam sehabekî pirsîn. Got, Ya Resûlallah, rojê kîjanî qebûl e, pir siwab e, bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Teala rojê wî însanî? Ê kîjanî ya Resûlallah? Got, Em zanin ku rojê me bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Teala û em dixwazin jî. Bînî niha got talbek darê mektebê dinêre 100% tînê, 90% tînê, 80% tînê. Em her re cem Muhammed aleyhî selatu weselam me re bêje, kîjan rojî ahna bi qedr û qîmet û elamê tamê bo Xwedê Teala mîsîn dê. Got pê êno rojî te 100% e. Kîjan e ya Resûlallah? Ji Pêxember aleyhî selatu weselam pirs kirin got ya Resûlallah kîjan rojî e'zemu ecren? Ecrê wî însanî ew rojî girtî, rojî wî bi qedr û qîmet e û bi sewabê xwe zêde gelê misilmanan. Got ekseruhum zikren lillah. Ew însanî bi rojî û zikrê Xwedê Teala dûm ser zimanê wî. Ew însanî bi rojî dûm Quranê sibê heta êvarê dixwînê. Zikrê Xwedê Teala dike, tesbîhan dibêje. Çi zikrî ku xêrek dî dike, êdî bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Teala gelê misilman. Ne rojî ku îhanê tu bi xewê derbas kî. Ne rojî ku îhanê tu ber miseselan derbas kî. Ne rojî ku îhanê tu bi xeybetê derbas kî. Ne bi rojî ku îhanê tu li ber miwaran derbas kî. Ne bi rojî ku îhanê tu şorê milet û li cemaatan derbas kî. Rojî ku îhana Xwedê Teala jî hez dike, îhanî ku rojîya xwe girt, zimanê xwe jî bi rojî bû, çave bi rojî bûn, deste bi rojî bûn, guhe bi rojî bûn, her derê xwe bi rojî bû. Zikrê Xwedê Teala ser zimanê min qut nabû. Û Pêxember aleyhî selatu weselam va, got ku îhanê e'zemu lil ecr, rojî îhana bi qedr û qîmet li cem Xwedê Teala elame tame dibe, ew însanê ku bi rojî û zikrê Xwedê Teala dûm ser zimên. Di Quranê de û zikr de her şiklî gelê misilman e. Îvî li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet e. Wextê xwe boş ber medin, bi miseselan der medin, bi dinyayê der medin. Mefroşin bel tu'thirûne l-heyate d-dunya wel-axiretu xeyrun we ebqa. Hîn dilê we xweş e bes a ji we re bimîne axiret e. Va meha ser me re derbas be derbeke dinê venagere. Nefesê me tê de tesbîha gelê misilmanan li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet e gelê misilmanan. Va Xwedê Teala me nekije însanê xafil, ew ê ku qedr û qîmetê vê mehê melûm nizane. Me bike însanê ku ya Rabbî çi xêr û çi bereketê de ya Rabbî tu me re qolay bikî ku em bikin ku û rojê me ku ehane bîna Pêxember eleyhî selatu weselam li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet ke înşeallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.